Başlamış bir Fatih'e كيف عنينا الوالد برد علينا. 28 sal 93 de bû 27 qediya erê 27 ji tarafê PKK ve zarokê min Wala tiştekî anîn feqîr bûn. Bûne maşa maşa zalma bûne bûne qurban zalma re Xwedê heqê wan Xwedê heqê wan hêlî inşallah. Me ra bîn ba Xwedê. Xwedê çê tê zanîn. Xwedê heqê me wan tev de nehêlî ya Rabbî. Tiştekî wan nîn bû camiyê ders da hat wa dikanê kuştin. Xwedê heqê wan nehêlî. Ji terefê PKK ve terefê PKK ya zalima lê dan wa dan her du jî şehîd kirin. Zaten ji xwe ji bo îslamê kuştin ma ji bo tiştekî dî nekuştin menfîet tê de tune bû ne ji bo menfîetê hatine kuştin sadece ji bo misilman bin wa kuştin. Xwedê heqê wan nehêlî ber em mînê li wê dinyayê. Xwedê çêtir zanî. Misilman bûn, qenc bûn, dirza Quranê didan. Xwedê heqê wan nehêlî inşallah. 28 sal qediya, her du ku hevdî re şehîd kirin. Mûrad jî li camiyê ders da zaroka hê nû ji camiyê hatibû giha dikanê. Û Xwedê ji wan re nehêlî bê îman in bê îman îmana wan nîne ku îmana ew hebû ew her du genc her du zarok ser hev de şehîd nedikirin. Wala ti tiştê wan hîn bûye mezin ji xwe ji xeynî misilmaniyê heye û ji eşya hîn hîn bû ji kar û xisar û ti tiştî nîn bû. Her roj çû derza zaroka da wan heta piştî eşayê piştî eşayê dihat. Ji xwe piştî eşayê roja înê navbera mixrib û eşa de wî şehîd kir. Piştî li mêja eşayê ma ji camiyê hat û giha dikanê û te digot qey pey taqîb dikirin. Wamê vê çi Xwedê heqê wan nehêlî zaliman re. Wala ji aliyê PKK'ê de hatine kuştin. Me ji xwe misilman bûn ew ji misilmana aciz bûn. 28 salê wa qediyan got herdûk şehîd kirin dikanê de. Li ber devê dikanê. Wala heta ku em sax in jî em ji bîra nakin. Mamê çilo wa ji bîra bikin. Xwedê heqê wan nehêlî zaliman re neyê. Bêsûc û bêsebeb feqîr bûn, bêzerer bûn. Wala şelyahê wî nîn bû Qur'ana xwe dixwend û li mêja xwe dikir û li derza zaroka dida wan. Êvarî bê şîv jî çûm. Min got yê min got şîv bixwe got zarok bûne ne li hêviya min in sobe nîne wa sar e. Heta min du cara jî got kurik şîv bixwe hê here. Got welleh sobe tune li camiyê zarok bûne ne sar e. Û bê şîv çû Xwedê ji wan nehêlî. Pay taqîb kirin û li vegera got vegeriya. Ji camiyê giha dikanê du deqa ji li dikanê nema û wa kuştin. Birayê wî jî li balê bû her du. Mûrad û Evdirehîm her du. Xwedê heqê wan nehêlî keko mamê bê çi. Xwedê ji zalima re nehêlî. Xwedê ji zalima re nehêlî. Wallah neyê kuştinê bûn Xwedê nehêlî. Îmana wan nîn bû. Îman dua hebû nikar bû her du genca bi ser hev de bikuşin.